Wek Qocehiya bajarê Ebû Rasêm tê naskirin bi bajarê Zirganê bi ser Encûmena Kurdî ve em her sal vê întîfadeyê, vê serhildanê em bîr tînin. Roja 11 mehê êvarî em mûma vê dixin. 12 mehê saet 11 5 xulekê bê deng em li ser ruhê Pekrewanê Kurd û Kurdistanê em disekinin. Ev serhildan em ê hebekî werê bêka çilo çêbû. Ferîqê Fituwê ji Dêra Zorê hat ki bi Ferîqê Cîhad re bilîzin li Mel'eba Qamişlo. Hatin destpêkê de sûretê Seddam rakirin. Şuara tinî ne baş bi heqê rûmzê Kurda wek Serok Mesûd wek Mam Celal rehma Xwedê lê be sûret rakirin. Seddam teban ne merxûb li cem miletê Kurd, Seddam bi kîmyayê li miletê Kurd xist. Enfal bi heqê wan anîn, li vê der milet razî nebû. Razî nebûn, hicûmî miletê me kirin, hicûmî miletê me kirin, haziriya xwe kiribûn, sîlah bi wan re bûn, kêr bi wan re bûn, her tişt bi wan re bûn, hikûmet rejîm li canbê wan sekinîn, xortê me şehîd ketin li mel'ebê. Roja dudag milet xwestin van xorta herin bin ax bikin, dîsê li wê der hikûmetê nehiştin û dîsê bi fîşek û bi gula berra elemê dan. Teqrîben 40 xortê me hatin kuştin, ne bes li Qamişlo, li bajara gişa serhildan rabû, li Dêrikê, heya Efrînê, heya Şam, Heleb, heya Ewropa 40 xort hatin kuştin, bi hezara birîndar bûn, bi hezara binçav bûn ketin zindanê rejîmê. Ji wê çaxê heya anha miletê me giş vê întîfadê, vê serhildanê di pîra xwe tîne.